û em sînema devam dikin. Em ê biçin Bakurê Kurdistanê Amedê li wira jî filmekî Kurdî ku nû çêbûyî hate nîşandan. Filmê Pîr Ebûk mijareke balkêş e, kan binerin. Pîr Ebûkê Li wêjegeh Amedê filmê Pîr Ebûkê hat nîşandan û bi beşdariya derhênerê fîlm Lütfî İrdem gotûbêjek hat darxistin. Wêjegeh Amedê li avahiya xwe ya li semta Dîcle kentiya navçeya Peyasê Amedê filmê Pîr Ebûkê da nîşandan. Film ku bi derhêneriya Lütfî İrdem hatiye çêkirin filmekî metraj dirêj e. Gelek hunerhez film temaşe kirin û film rastî eleqeyeke mezin hat. Piştî temaşekirina filmê bi moderatoriya Roza Erîzîn û Masum Çîçek bi beşdariya derhênerê Pîr Ebûkê Lütfî İrdem gotûbêjek hat darxistin. Di gotûbêjê de moderatoran pirsên xwe kirin û İrdem jî ew bersivandin. Her wiha di çarçoveya rexneya sînemayê de şîrove hatin kirin. Beşdervan ku bi baldarî guh li gotûbêjê kirin kêfxweşiya xwe bi çepikan dan der. Filmê Pîr Ebûk filmê yekem ê metraj dirêj ê Lütfî İrdem e ku cara yekemîn di mihrîcana filman a navnetewiya duhokî de hatiye nîşandan û hêjayê xelatê hatiye dîtin. Vê carê jî bi organîzasyona wêjegeh Amedê film cara duyemîn hat nîşandan.